Bi navê Xwedê mezin û dilovan, rêzdaran silav û rehmetê di Xwedê li ser hing û bin her cihek hîn bînerî û guhdariya me dikin. Xweşhal û bextewerîn xelekeka dî li bernameyê peyv bi dîdara hewê di rêzdar gihiştîn. Xwedê hez ketin bo vê xelekêş me çend peyvê di zana û bîrmendê di cîhanê berhev kirîne û digel hindêş pertûkeka geleka bi giring û ya bi mifa û ya pir zanîn ya zarûrî bo jiyana mirovî me bo hêt rêzdar berhev kiriye dê dayne nasîn Xwedê hez ketin di vê xelekê de. Destpêkê ji dê çîne li ser gotinêd wan zanaya evêd ku me berhev kirîn. Necmedîn Erbekan endazyar û siyasetmedarê navdarê cîhana îslamî rehmeta Xwedê lê bît dibêjîtin hêza vê ummetê ne di çekê bergirîkar û debabe û tivengan de ye, belku hêza wê di gencên îmandar û teqwadar de ye. Gotineke geleko ciwan e û baştirîn nimûne bo gotina Erbekanî nimûna Xezze ye ku nimûneka zîndî ye. Ev muqaweme, ev şoreşgêre, ev mucahide evêt ku perwerda Quranê ne, ku gencêt îmandar û teqwadar in. Eger em sehkeynê salek û sê heyva çi tiştî we li wan kir? Berhingarî û miqawemê û xoragiriyê bikin beramber mezintirîn dijminê dirinde. Ku zilhêzê cîhanê hemî li pişta wan bi hemî teknolojiyeka pêşkeftî, taybetî di biyavê serbazî de, teqemeniyan de, mûşekan de, firokeyan de, hemî çekê pêşkeftî ve, salek û sê heyva li ser serê Xezze, li ser serê wan, wan alayê spî bilind nekir. Wan çûkêd xwe nizm nekirin, wan serê xwe neçemand û salek û sê heyva Ed bergirîkirinê de bîn, ed cîhadê de bîn. Salek û sê heyva, ji bilî ku 17 salî ji ed bin dûrpêçeka mezin ya aborî, ya siyasî, ya hatinûçûnê ed hemî rexan ve dûrpêçkirî bîn. Bajêrê Xezze ku bajêrekê biçîk e eb mesaha xwe wekî zîndanekê bîye zîndaneka piçeka mezin. 17 salê çûyî. Bes çi tiştî we li wan kir ku ew xwe ragirin? Ji bilî teqwayê û îmanê û perwerdeyeka durust ya Quranî çi tiştê dî nebîye eger ku ew xwe rabigirin. Belku piştevaniya Xwedê û îman û teqwadariya wan û her dîsan perwerdeyeka rasteqîneya Quranî li def wan we li wan kir ku xwe beramber mezintirîn zilhêzan, mezintirîn dijminê dirinde yê ne mirovane yê bêrewiştane xwe li ber wan bigirin û dîmahîkê cihê alayê spî bilind bikin, alayê serkeftinê bilind kir. Ku serkeftineka geleka mezin îş bi dest xwe ve îna. Armancê dijminî evêd ku wan dana yên serbazî nehatine cih. Gelek dibêjin ku Xezze hate wêrankirin, nizîk ku 50,000 şehîd dan, pitir 100,000 birîndar dan. Rast e. Bes kuştina sivîlan, xirabkirina avahiyan eve id mentiqê serbazî de, mentiqê serbazî de nabîte serkeftin. Belku dibîne tawanê cengî. Eve tawanê cengî ne. Serkeftin ew e id biyavê serbazî de ku evên şaraza id vî biyavê henê de çêtir zanin. Serkeftin biyavê serbazî de ew e tu armancê xwe tehqîq bikey, cêbecê bikey, bigehiye armancê xwe evê ku te danayî. Armanca dijminî ew bî ku Xezze wêran bikin ku muqawemê şoreşgêran mucahidê di Xezze evê berevaniyê li axa xwe pîroziyê bisilmana, qîbla bisilmana ya êkê Beytil Meqdisê dikin. Armanca wa serekî ew bî ku wan nehêlin, hukmê wan nehêlin û dîlêt xwe rizgar bikin bi hêzê neşiyan çi armancekê cêbecê bikin. Berhindê ew şikestin bi zardevê wan ku ew bi xwe dibêjin em şikestîn. Çi tiştî we li wan şoreşgêran kir? Ji bilî îmanê û teqwayê û perwerdeyeke rasteqîne ya Quranî û piştevaniya Xwedê. Berhindê ya giring e em ê ji ev ê bi xwe bikeyne wane, bi xwe bikeyne ders, îmanê û teqwayê beraka her tiştekê danîn û di jiyana xwe de, kesayetiya xwe de peyda bikeyn. Belê rêzeran gotineka dî, ewîş Maksîm Gorgî edîb û çalakvanê siyasî dibêjîtin. Demê kesek di jiyaneka nexweş de dijît, her gav lomey hevjîna xwe, cîranê xwe, keş û heway û qederê diketin, ji bilî xwe lomey hemiyan diketin. Axivneka cihê xwe de ye. Gelek cara di vê jiyanê de kawdanek dihête serê mirovî yan di şûlekê de mirov serkeftinê nayînîtin. Cihê ku li xwe bizivirît, li nefsa xwe, cihê ku helsengandinê, dîvçûnê, bo wan xelela biketin ka li kêrê xelel hebîne, ka boçî ev şikestine bi dest xwe veyîna, ka boçî kefte di vî kawdanê nexweş de, boçî ev bi serî hat, dê çîtin lomey hemiya ket, bes lomey nefsa xwe naket, li nefsa xwe nazivirîtin. Berhindê ya giring e, mirov di vê jiyanê de her xeletiyeka tûj bibîtê, her şikestineka tûj bîtê, bihêtin yekem car ji bilî ku lomey dewrûberê xwe biket, hevalê xwe, cîranê xwe, xêzana xwe, lomey keşûhewayê biket, jîngehê biket, ewil car pêdiviye lomey xwe biketin. Ka min çi kir? Ka xelelên min çi bîne? Boçî ev encame bi dest min ve hat? Wekî di jiyan e, dê şikestin hebin, dê nexweşî hebin. Bes gel hindê ji da nabîtin mirov teslîm bibît, nabît mirov bêumêd bibît. Dîv şikestinê, dîv nexweşiyan serkeftin e, xweşî ye. Ber hindê ya giring e mirov piştî ev nexweşî dikevîte tê de çareseriyê bigerîtin, carek xwedî rabîte ser pêt xwe ve û yê xwe ragir bît, plan û bername û nî dest bi wan proje û wan armanca biketin heta piştevaniya xwe dê bigehîte wan hêvî û umêdê ku bo jiyana xwe danayî. Belê rêzdaran gotineka dî gotina romannivîsê navdarê Berîtanî Hindî ye, ewîş George Orwell. George Orwell dibêjitin siyasî yan siyasetmedar di cîhanê de wekî meymînan e di daristanê de. Eger bi şer hatin û ber bûne êk, dê berûbûmî têk din. Û eger aş bûn gel êk û du, li wî demî dê berûbûmî xwin. Gotineka geleka bijîniya deqîq e bo waqi'ê evro yê cîhanê û li hemî welatan de em ê dibînîn. Siyasetmedar yan evên ku karûbarêt xelkî miletan destî de mixabinî vedibêjîn ku wextê nakokiya di navbera êkûdu de durist dikin, ser ve nakokî ne û li bin ve li xêr û berê vê miletey van gela dixwin û diben, tîcaretê xwe lêk vedikin. Rexekê re ev nakokiya durist dikin bo hindê da pitir xelkek bi mezherî ve mijîl bibîtin û xelkek pisyara xêr û berê welatê xwe neketin, miletê xwe neketin. Û eger aş bînî ji gel êk û du, dê her li berûbûmî xwin. Yanî li vêre milet, civak, xelk her yê zerermend e. Ber hindek geleka giring e. Mirovê bisilman bibîte kesekê waî, kesekê têgihiştî, kesekê siyasî yê hişyar. Gelek cara gileyî tête kirin yan bangeşandê tête kirin ku misilmanî çi îlaqet bi siyasetê û dewletdariyê û Parlemanî û filan û bêvana ve nîne. Ev e hizreke geleke xelet e. Mirovê bisilman mirovê bisilman vêtin agadarî her tiştekê bît û vêtin mayê xwe di van babetê tenê di giring de biketin. Çunkî çarenivîs û çarenivîsê miletî yê hemî xelkekê yê bi siyasetê û rêvebirina karûbarê dewletê û miletan ve girêdayî ye. Eger mirovêt paqij, mirovêt hekîm, mirovêt dadperwer, mirovêt xwedêtirs, karûbarêt miletan kefne destê wan de, dê edaletê berpa kin, dê yeksaniyê îne wicûdê navbera xelkê û tex û çînê civakî de kin. Dê azadî hebîtin, zulm û zordarî nabîtin, xwarina malê xelkê û mûçexûra nabîtin. Berhindê ya giring e, mirovê bisilman kesekê huşyar bît, yê waî bîtin. Ev siyasetmadarê di evro mixabinî ve dibêjîn. Ev cîhanê ev bi serî hat piştî hukmê îslamê nemayî, piştî dadperweriya îslamê nemayî, piştî bisilmana dest li siyasetê û dewletdariyê berdayîn û layenê dînî ji lawaz bîn. A li wî demî ev musîbet hatine serê ummetê û hatine serê cîhanê jî. Eger îslametiyê hukum kiriba ev rû wekî ku çawa 14 çerxan da hukum kirey, her çend hindek qonaxan da hukum yan hindek desthelatdarê hatî nav Bisilmana zulma kirey. Bes bara pitirê xelkekê aştiyê û aştewayê û dadperweriyê û yanî mafê xelkekê yê hatîne dan. Xelkekê aramiyê û xweşguzeraniyê da jiyayî. Ya giring e mirovê Bisilman ev e hizr û bîrê wî bîn ku careka dî meydanê bo siyasetmedarêt yêt mişexûr, siyasetmedarêt gendel, yêt diz, yêt neşefaf, siyasetmedarêt ku miletan pîç dikin ser hisêba wekî dibêjin van mileta, xêrûbarêt van mileta rasîdêt xwe di van qada zêde dikin. Meydanê bi wan çû neketin û ew bibît ehl tête di meydana siyasî de û gorankariya peyda biketin. Belê rêzdaran gotineka dî ewîş gotina Doktor İbrahim Feqê rehmeta Xwedê lê bîtin, dibêjîtin berawirdkirina jiyana xwe bi jiyana kesekê dî sanahîtirîn rêke bo tûjbûn bi xemûkiyê. Ev rû gilew gazindê çend dil me ew e ku em dixemgînîn di jiyana xwe de. Nav dilê me de xemgîniya heyî, nav dilê me de nearamiya heyî. Em hest bi bexteweriyê nakin di vê jiyanê de. Çend kesa, çend genca ev e êş û azarî di wan e ev rûke ku bexteweriyê mal avaya li wan kirî. Êkil egerê reîsî yê serekî wekî Doktor İbrahim Feqê rehmeta Xwedê lê bît amaje dide berawirdkirina jiyanê ye. Her êkê jiyana xwe berawird biketin, ê digel jiyana xeyrê xwe dê tûşî van arîşan bîtin. Berhindeya giring e mirov di jiyana xwe de berê wî li jiyana wî bîtin. Jiyana xwe berawird neketin gel xelkekê dî. Bo dinyayê berê xwe bide ev ê li xwe kêmtir. Bo axiretê berê xwe bide ev ê li xwe sertirtir. Ev e hewkêşeyeka geleka giring e. Hewkêşeyeka zêrîn e bo mirovî di jiyanê de. Bo axiretê berê xwe bide te wî ev ê li hemiya teqwadartir, ev ê li hemiya xêrdartir, ev ê li hemiya çalaktir, aktîvtir, pitir hemiyan îbadetî diketin, mirov berê xwe bide te wî. Da mirovîş bo axireta xwe karekê mezin biketin. Bes bo dinyayê bila mirov berê xwe bide te yê li xwe nizimtir da mirov tûşî xemokiyê, tûşî arîşê derûnî nebîtin. Axivneka cihê xwe de hêvîdarên bibite cihê mifay bo me hemiyan. Belê rêzdaran gotineka dî ew jî ya nivîserê wê pertûkê ev pertûka ku me buhayê rêzdar berhev kirî bi dengê nasîn ew jî Doktor Xalid Ertugrul nivîser û civaknasê Tirkî dibêjîtin da mirov li ser lêşêwawiyê û nearamiyê rizgar bîtin divêt bizanît çi ye û kê ye û pêtiviye bersiva pisyarên derbarê xwe bide te ve û bibînî te ve. Gotineka geleka bijîn ya giring e her kesek aresteyê xwe biketin, pisyara xwe biketin ez kî me, ez çi me. Ev pisyarê ku mirov derbarê hebûnê û derbûna hebûna xwe diketin dê hên. Di vê pertûka hinê de ev pertûka geleka giring e ku me bû hewêt rêzdar berhev kirî giring e mirov vê pertûkê bi dest xwe ve bînîtin û vê pertûkê bixwînîtin û bi hêrî bi deqîqî biçîte di nav de û hizra xwe tê de biketin bersiva wan pisyara bigerêt ku ew pisyar bersiva wan dê di vê re de bi dest hewêt rêzdar kevin mirov pitir xwe binyasîtin. Belê rêzdaran pertûk pertûka ez kêm e. Min kêm. Bi Tirkiya wê sen kimsin? Yani tu kê? Bes diyar e wergêrî kiriye min kêm yan ez kî me û pitir ku tensîq hemahengî digel navaroka vê pertûkê hebîtin ku pitir arastey xwe niyasînê ye parastey mirov ye ku mirov pisyara xwe biketin ez kê me. Diyar e wergêrî ji ber hindê ev nav û nîşane dayê. Ev pertûke ya qebareyê mamnawend e, qebareyê wê gelekî xweş e ya sivik e. Wergerana wê mamosta Lane Mehmûd wergêraye navenda. Ragihandina Ara, ev pirtûka wergêra ser zimanê Kurdî, zaravê Soranî, pirtûkeke bi rastî gelek gelek ya giring e bo mirovî, mirovê pirtûkê bi dest xwe ve bînîtin. Em dê hîn berî vê pirtûkê pitir bo Hawît Rêzdar bideyne nasîn, dê behsî nivîserê vê pirtûkê bo Hawît Rêzdar kin bi Kurdî. Doktor Xalid Ertugrul nivîser û civaknasekê Tirkî ye, li sala 1956 ê li devera Şambayat ser bi parêzgeha Adiyaman li bajêrê Tirkiye hatiye ser dinyayê. Her li cihê dayikbûna xwe li Şambayadê çûye ber qutabxanê, ber xwendinê û qutabxanê. Piştîngî Doktor Xalid Ertugrul çite peymangehê, Peymangeha Nîxde derçûyê wê peymangehê ye. Edbiyavê perwerdê da. Birwanama masterê bi destxweveyna her edbiyavê rêvebirina xêzanê û gencan da. Doktora her edbiyavê perwerde û peywendiya xêzanê û gencan bi destxweveyna ye. Doktor Xalid Ertugrul li Wezareta Perwerda Niştîmanî li Tirkiya şarezayê bord û şîretkarê wezîrî bûye, ev karê hinê kiriye. Doktor Xalid Ertugrul wek rêveber û wanebêj li gelek zankoyê Tirkiya kar kiriye. Di jiyana xwe de tanoke zêdetir pênce berhem, pênce pertûk nivîsîne, çendîn gotar û nivîsînêt perwerdeyî û rûşenbîrî belav kirîne. Pertûkêt wî bo çendîn zimanan nêt hatîne wergêran. Bo zimanê Kurdî ji zaravê Soranî pitir pirtûkê wî bo wî zaravî hatîne wergêran. Zimanê Erebî û gelek zimanên diyê di cîhanê. Pirtûkê wî gelek bi quwet in, gelek bi hêz in û gelek di giring in bo mirovî û pirtûkê hizrî ne, perwerdeyî ne. Pirtûkê girêdayî êş û azar yan asteng yan ev arîşêt ku genc taybetî dikevne tê de girêdayî hindê ne, gelek li wan pirtûka bi şêwazê roman nivîsîne ku pitir xwendevanî miştaqê xwendinê diketin, bêzar naketin li xwendinê. Li giringtirîn romanê wî romana Mihemedê Duzceyî ku serhatiya serhatiyeke rasteqîne ya gencekê ye, qutabî ye li qutabxanê yê şîm e, hindek hizrêt gumana yê hizrêt îlhadê serî da. Muhîm romaneke gelek bi quwet e ya bi hêz e înşela di bernameyê de ye ku em behsê vê romanê ji bo hêt rêzdar bikeyn û bidin nasîn. Her dîsan pirtûka Aysel ku behsê kiçekê ye, waqi'ê kiçekê ev arîşît ku ew kevtiyetî de bû xwendevanan vedigêrîtin. Çendîn xelat û rêzlênan wergirtîne, wek mamosteyê salê hatiye hilbijartin. Nûkeş xêzandar e û xwedanê du zaroka ye. Duayê xêr û bereketê bo wî dikeyn, temendirêjiyê bo wî dikeyn. Qelemê wî her dem yê rengîn bîtin. Belê rêzan li pişt pişta vê pertûkê ku ev pertûka me behs kirî qebarê mam nan de li 220 û bijîn 32 lapera pêk têtin û qebarê wî ji gelekî ciwan e û ciwanî hatiye wergêran. Li pişta pertûkê hatiye nivîsîn bi dirêjahiya dîrokê hizirmend û zanayan hezaran cara ev pisyare li xwe kiriye ez kî me? Reng ev pisyare li dev gelekan cihê tiranê bîtin. Belê bi rastî mirov çend li xwe çend li xwe niyasîtin, çend li xwe şaraza ye. Ew mirovê bi nihêniyêt dinyayê yê şaraza û li zanist û teknolojiyayê de pêngavê zor havêştî. Heta gehiştiye bûşaya asmanî û berev ki dibêjin dîtnevêt nî yê di gerdûnî ve çûyî. Yan ew bûnewerê ku heza bi destveînana serkeftinê û destkeftan hey di nasîna xwe de çend destkeft bi dest xwe ve înayne. Û dibêjîtin ev mirovê ku bi hûndê bigete biryareka durist, mirovî bi hûndê ku bigeyîte biryareka durist derbareyî hebûn û mahiyeta xwe divêtin destpêkê bersiva wan pisyaran bibînteve ku derbareyî wî bi xwe ne. Biştê ev mirovê ku nizanît kî ye û xwe nanasîtin, çawa dê di jiyanê de yê bextewer û asûde bîtin. Biştê evê ku divêt xwe binasîtin, bizanît ku ew kê ye, bila kerem ketin vê pertûkê bixwînîtin. Pertûkeke geleka cihê xwe ye, cihê xwe de ya giring e. Pêşekiya wê geleka bi quwet e ya bi hêz e, behsê mirovî diket, behsê wan pisyara diket ku ku divêtin mirov bersivê wan bidete ve. Di jiyana xwe de û wekî bijin her sere babetekê axiftina zanayekê tînîtin ku gelek gelek ya giring e behsê cesteyê mirovî diketin. Her dîsan behsê mucîzeya naveroka wê behsê mucîzeya dilî mirovî dilê mirovî diket ku bi şêwezekê zanistiyane behs kiriye. Behsê mucîzeya çavî diket, zimanî diket, difnê diket, mêlakê diket, hêskî diket, Masûlka diket ku endamê henasê, zivroka xwînê, ku endamê hersê, ku endamê mîzê, ku endamê demarê, behsê xanê di mirovî diket, xwîna mirovî diket, behsê rejîna diketin, behsê bergiriya cesteyê mirovî diketin, tête ser mucîzeya bûneweran û tête ser hindê li dîmayikê ka boçî Xwedê gerdûn dirust kiriye, afirandiye, boçî Xwedê mirov Wekî bijin afirandiye yan afirandina mirovî li dîv Qur'ana pîroz. Aye mirov neviyê meymînka ye wekî ku gelek evro hizir dikin. Careka dî behsê zîndîbûnevê diketin piştî mirinê û behsê ruhê diketin piştî aya ruhê hebûna xwe heye aya ruha mirovî piştî mirinê çite cesteyekê dîke de ku ev ji gelek guman in, şubhe ne ev rûke têne bilovkirin. Piştî boçî me pêtivî pêtivî bendayetî û îbadetî heye. Nivêjkirin, behsê rojiyê diket, behsê zekatê diket, behsê hecê diket. Qiyamet dê kengî berpa bîtin. Aya mirov lê pirsîneve dê digel de hêt ekirin. Ev pertûke gelek gelek ya ya giring e, ya pir merîfet e. Pertûkeke bi rastî hejî xwendinê ye. Hêvîdarîn bîner û guhdarê di me vê pertûka hinê min kêm ya Doktor Xalid Êrtugrulî bi dest xwe ve bînin û bibîte cihê mifayî bo me û bo hewa hemyan. Belê rêzdaran vî şêweyê em hatîne dûmayika vê xelekê heta xelekeka dî û bernameyekê dîtir û gotina çend zanayên dî ku berhev bikin û gel pertûkeka dî bin çavdêriya Xwedê de.